Aştî bi pêşengiya jinan pêkane. Rolyana Ahmed li her çar aliyê Kurdistanê jin dibin serwêriya dewletan de bi krîzên cûrbecûr ên siyasî, aborî, civakî û çandî ve rûbirû dimînin. Mafê jinan nayê dayîn. Jinên ku li hember sîstema dewletê serî hildidin jî rastî gelek îşkenceyan tên. Her wiha dibin serwêriya dewletê de gelek polîtikayên qirêj, tundî û şîddet li ser jinan tê pêkanîn. Gelek teorî derbarê azadiya jinan de derketin holê, li ev teorî nehatin asta pratîkê ji ber tam negihîştin asta çareseriyê û naskirina pirsgirêkên jinan di hemû aliyan de bêguman astenkirina zihniyeta mêrê serdest ku ji 5000 sal heta niha ev hişmendî berdewam e. Yekem car Reber Aboya ku xeta azadiya jinan esas girtiye û di gelek pirtûkên xwe de li ser giringiya azadiya jinan û hevjiyana azad sekiniye. Pirsgirêkên jinan yên di hemû qadan de aniye ser ziman û rêyên çareseriya azadiya jinê daye diyarkirin. Artêşa jinan ya bi navê Yeja Star daye avakirin ku ev artêş li hember êrişên dewleta Tirk bûye bersif. İspatgiriye ku jin dikarin xwe biparêzin. Bi rêveberî û pêşengtiya jina azad a ku Reber Abo behsê dike ji bo ku jin ji van krîzan xelas bibin divê di hemû aliyan de ji pêvajoya ku Reber Abo bi banga aştî û civaka demokratîk re pêşengiyê bikin. Ji bo çareseriyeke mayîn de pêşengtiya jinan lazim e û divê jin giringiyeke gelek mezin bidin vê bankê. Wek tê zanîn di 27 Sibatê de banga Reber Aboya aştî û civaka demokratîk bi taybet li Rojhilata navîn bandoreke gelek mezin daye avakirin. Peyama Reber Abo ya di 8 Adarê de ji jinan re şandibû hesteke tijî hezkirin û kêfxweşî da avakirin. Bi vê peyama ku Reber Abo şand, jinan li Rojhilata navîn bi taybet li Kurdistanê asta têkoşîna xwe hîn zêdetir bilind kir. Ev derfeteke ku jin di vê serdemê de weke ku Reber Abo jî dibêje, sed sala 21 wê bibe sed sala azadiya jinan ji bo vê pêwîst e jinên Kurdistanê vê derfetê di destê xwe de bigirin. Bi pêşengtiya jinên Kurdistanê ya ji bo vê bangê pêkane ku azadî û mafê jinan were mîsogerkirin û hem di dewletê de û hem jî li ser xaka Kurdistanê guherîneke mezin rû bide. Jinên li Kurdistanê bi projeya aştî û civaka demokratîk di nav kar û xebatên gelek dijwar dane ji bo mîsogeriya serkeftinê. Ji ber ku pêvajoya Reber Abo daye dest pêkirin ji pêvajoya çekdarî zehmettir e. Ev pêvajo weke ku me daye diyarkirin wê guherînên gelek ciddî bixwerebîne. Ji ber jin civak bixwe ye û demokratîkbûn û azadiyê civakê bi azadiya jinê ve girêdayî ye, Reber Abo modela demokratîk daye avakirin. Ji bo vê jî jin heke li ser esasa modela demokratîk kavan bavêje wê gelek guherînan di vê pêvajoyê de bixwerebîne. Ji ber ku jinên li Kurdistanê bi xwendina pirtûkên Reber Abo rastiya xwe nas dikin û xwe di pirtûkên Reber Abo de dibînin, ango Reber Abo weke neynikekê ji xwe re dibînin. Bi taybet di nehê tirmehê de jinan bi bendewarî, coş û keleçaneke mezin bi dîmen Reber Abo dîtin. Jinên li Kurdistanê bi hesteke ciyawaz û bi helwesta ku bi hemû gavên Reber Abo bawerin sekna xwe nîşandan. Li keleka vê jî nemaze li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê jin bi fikir û felsefeya Reber Abo xwe perwerde dikin. Her wiha bi zanista jineolojiyê û bi naskirina vê zanistê jin dikarin pêşengtiya pêvajoyê bikin. Zanista jineolojiyê ku weke mifteyeke ku jin pê xwe nas bike û civaka xwe nas bike tê pênasekirin. Wek tê zanîn jineolojî zanisteke ku Reber Abo diyarî jinan kiriye ye. Ji bo vê jî hêjayê gotinê ye ku jineolojî nasnameya her jinekê ye ji bo xwe nas bike, bi rêya vê zanistê jin dikarin pêşengtiyên herî xurt bikin. Dema ku jin rola herî mezin di vê pêvajoyê de bilîze ye. Da ku guherînên herî mezin yên di dîrokê de rû bidin, guherîna zihniyeta mêrê serdest di civakê de jî bi vê pêvajoyê re hîn xurttir dest pê bike û pêk were û ber bi hevjiyana azad û sosyalîzma demokratîk ve pêvajo bikêje serkeftinê.